Ev 15 roj in malbateke xelkê me Rojavayê Kurdistanê li nava garajeke kampa Dare Şikranê dimîne. Ew malbat dibêje dixwaze li nava wê kampê were bicîkirin. Xwediyê malê ku berê li wir bûye, Ev koçber dibêje yanî navê vî koçberî jî Bawer Hemo ye. Dibêje ew karker e ji ber ku nexweşiya feqeratan a movikê pê re heye nema dikare kar bike, nikaribûye kiriya malê bide. Xwedê malê jî gotiye madem tu kirê nikarî bidî kerem ke ji mala min derkeve. Ew jî derketiye çûye Dara Şikranê li wê derê di garajeke kampa Dara Şikranê de bi cî bûye. Vîvyan Fettah Îro çû kampa Dare Şikranê, çû cem wî, xwest bizanibe, bibîne, ji nêzik ve bişopîne ka rewşa wî çi ye û çawa daxwaza wî dikare pêk were. Dilbixwîn, niha ez li ber deriyê kampa Dare Şekran im. Ev kampa ku kampeke taybet bi penaberên Rojavayê Kurdistanê ye, derdora 40 kîlometran ji navenda bajarê Hewlêrê dûr e. Li vir ev garaca kampê ye yanî cihê rawestandina otombêlan e lê me bala xwe daye malbatek ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê di nava garaja kampê de dijîn. Me xwest em biçin cem wan em ji wan fêm bikin mesela wan Çi ye, çima di nava yanî ne di nava kampê de ne, çima di nava garacê de ne? Birêz dembaş navê te çi ye di destpêkê de ez dixwazim bizanibim û çima hûn li vir in, çima hûn ne di nava kampê bi xwe de ne? Serçava navê min Bawer Hemo ye, ez xelkê Qamişlo me. Ê em di xaniyê kirê de bûn, xaniyê kirê ji dest me çû, camêr nema karîbû, pişta em dîs mir çêbû feqerat, ez nema karîbûm şixuliyama. Ê em hatin vê dekê, em çûn îdarê, îdare dibê here UN. Em dirine UN dibê here îdarê. Em manin wilo, ev 14 rojê me em li vir in. Ev çend sal tu li Hewlêrê dimîne? Ev pênc sal. Ji 2019 de ye. Aha, ji 2019 tu hatiye, ji Qamişlo tu hatiye vir. Te çi kar dikir? Xwedê me emeltiyê dikire. Em min careke çûm bloka wilo li me hat, ez Pişta em kete ber min de ez çûm ser textor got te gelek te'del xwe kirî feqeratê te êşiyanê em ê ser Ti kirêkar bû amil bû? Erê wela. Kiriya xaniyê te çi qeys bû? 150 bû 25 hezar jî kehrebe bû yanî teqrîben. Ne maş dihat tu wan 175 hezar dînarê Iraqî bide? Na bi Quran yanî mala xezûrê min camêra min erê kar Baş e şixul nema yanî ya tu nema kar e? Şixul jî kêm bû pişta min jî nema misaedê min dike ez. Tu nexweş ket? E pişt re te biryar da te xwest bê nava kampa Dara Şekran? Erê welleh. Ê em hatine, musaede tune yê me re. Bi rastî. Çima tu derbasî kampê nebûye? Ji te re dibêjin kon tune, xanî tune. Xanî pir in, bes ew dibê tune ye. Yek dispêrê yekî rastî ye, dibê her yo ên ez dirim yo ên. Tê me yo ên, dibê her re. A. Heta niha te nikariye bi dest bixe. Na. Ev çend roj in hûn di nava vê garacê dijîn? Çend roj? Ev 15 rojê me teqrîben. 15 roj. Baş e, mişkila pişta te çi ye, pirsgirêka te çi ye? Pirsgirêka min feqirê min di do ji ew emelî ji war divê dîsk min re û va qaxetê min û teqrîrê min giş hene. Ava giş hevane. Yanî teqrîrê Çend zarokê te hene? Sê zarokê min in û pîreka min. Yanî hûn pênc kes in malbata we. Eger eger te li vir konek bi dest nexist tu difikirî çi bike? Ey ez ji vir narim heya nedin min ma ez ê herim ku. Rê dani te hiştin tu di nava garacê de bimîne. A camêrê me yê asayîşê gol wê dekê danîşte bike. Ji bo we ne zehmet e jiyan di nava vê garacê de? Ma çawa eyb e jî ê me em çi bikin ma kam ê herim ku de. Alîkarê me kes tune ye. Gine ji mala xezûrê min bibe pir te'del me tê. Rastî. Niha daxwaziyên we çi ne zêdetir? Daxwaziyên me gi kampe musaedê bidin me, qaîdakê bidin me, ez û zarokê xwe têkevênê dî. Konekî jî bidin we hûn ê herin? Konekî jî li vir bidin me em ê herin. Yanî ji vê kampê em narin derek di rastî. Em dixwazin em li vir bin. Ên xwe pîreka min jî li vir em. Te bi xwe ji bajarê Qamişloyê te got? E. Hûn nafikirin vegerin Qamişlo? Na ma ka ma Qamişlo ka em ê vegerin Qamişlo çi bikin? Li wir jî kar tune. Kar tune û zehmet e û jiyanek zehmet derbas dibe. Baş e gelekî spas hêvîdar im ku pirsgirêka we çareser bibe bi rastî. Walla xweska. Tiştekî bidin we. Dil bi xwîn yanî rewş bi vî awayî ye ev mal di odayekê de di nava garacê de garanca garaca kampa Dara Şikran de dijîn. Wekû ew dibêje ev heyama 15 rojan e hewl dide xaniyekî yan konekî di nava kampê bi xwe de bi dest bixe lê heta niha rê pê nehatiye dan derbasî nava kampê bibe ew û sê zarokên xwe û hevjîna xwe wate pênc kes Tenê di nava vê odayê de ku him mitbex e, him mal e, him odaya rûniştinê ye, him ya razanê ye, ez bawer im du mitro. Sê çar mitrane tê de dijîn jiyana xwe derbas dikin heta wê demê ku bikaribin rêbwa pêdan derbasî nava kampa Dara Şekiran bibin.